Merem ji vê seredanê ew e ku bo hindê pitir alûgora bazirganî û karsazî û ew karûbarên bazirganî li sinorê îdara serbixwe ye, hemahengiyeke baştir li gel karsaz û bêjin pîşesazên Tirkiye hebîtin. Bo vê mebestê ji me danîşneyek encam da û piştî vê danîşnê danîşneyeka dî ji me li gel biznesmen û karsazên Zaxo ku dê minaqeşe û giftûgû ser hindê tekinê zêdetir babetê hindê ku bişên di ayinde de eger pêwîst bit hindek memel û fabrîkê zêdetir di warê cida cida de sinorê îdara serbixwe ya Zaxo bêhne vekirin. Neqaba me Tirkî û Herêma Kurdistanê Iraqê 50 milyar dolar em dixwazin ku ticaret çêbê hem firotin û hem kirîn em bêjin îthalat îhracat ji wê yekê em karsaz û pîşesazê Tirkî em dixwazin ku bêhtir hem dostaniya me bêhtir germ bê bêhtir çêbê bêhtir neqaba me jî xweş bê îro jî di nav cîranê Tirkî de êgo em bêjin ticareta me bêhtir pê re dostaniya me bêhtir pê re Herêma Kurdistanê û Iraqê jî hedefa me yek jî ev e jî em dixwazin ku karsaz û pîşesazê Herêma Kurdistanê û Iraqê û ê Tirkî hem li Zaxo hem li Herêma Kurdistanê hem li Iraqê û hem li Tirkî tev de şirîkatiyê bikin.